Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro 19 Tîrmehê 2025 Şemî li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Çiğdem Kiliçgün Uçar, Divê hemû partiyên siyasî daxilî pêvajoyê bibin. Rêxistina navçeya Xinisê ya DBP û dem Partî li gundê Kosanê navçeya Xinis ya Erzurumê civîna gel li dar xistin. Hevseroka Giştî ya DBP'ê Çîdem Kiliçgün Uçar jî beşdarî civînê bû. Cîwan û jin û cîwanan eleqeyeke mezin nîşanî civînê da. Di civînê de Çîdem Kiliçgün Uçar axifî û bal kişand ser van xalan. Tişta ku em li ser nîqaş dikin ne tenê siyaseta Rojhilata Navîn e û cîhan e. Em di heman demê de li ser gelek tiştan nîqaş dikin. Ji ber vê yekê lêgerîneke bi bersivên siyasî heye. Sedsala ku Kurd hatine înkarkirin û gelê Kurd li dijî vê tekparêziyê û înkarê şer kiriye. Rastiya netew dewletê ji bo gel xilasî nîne. Bêyî ku qebûlkirina hebûna Kurdan çareserî pêş nakeve. Uçar di axaftina xwe de bal kişand ser rista meclîsê ya di çareseriya pirsa Kurd de û wiha got, Meclîs ji bo civakbûna pêvajoyê di qonaxeke girîng de ye. Pêwîstî bi beşdarbûna hemû partiyên siyasî heye. Pirsgirêka Kurd ne pirsgirêkeke ku desthilatekê bikaribe paşguh bike. Bêyî rêxistinên civaka sivîl, sendîka û partiyên siyasî pêvajo dê dijwar be. Divê têkoşîn û danûstandin bi hev re werin kirin. Artêşa Tirk çiyayê Metîna topbaran kir. Endamê rêxistina CPT ya Amerîka Kameran Osman têkildarî êrişên dewleta Tirk yên li ser Başûrê Kurdistanê daxuyanî da. Daxuyanî wiha dibêje, Artêşa Tirk di saet 19 û bîstan de du caran geliyê Mewîn yê rêzeçiyayên Metîna yê ser bi navçeya Amediyê topbaran kir. Piştî pêngava dîrokî ya merasîma şewitandina çekan ji aliyê gerîlayan ve, artêşa Tirk 11 caran xaka Herêma Kurdistanê topbaran kiriye. Hemû êrişî li ser deverên girêdayî navçeya Amediyê pêk hatine. Malbatan ji bo çûyîna Îmraliyê serlêdan kirin. Birayê Rêber Apo Mehmet Ocalan û wasiyê wî Mazlûm Dînç bi daxwaza hevdîtinê serî li Dozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Bi heman rengî xizmên girtiyên din ku li Îmraliyê dimînin ji bo herin giravê serlêdan kirin. Girtiyên li Îmraliyê herî dawî heftê Tîrmehê di çarçoveya hevdîtina malbatê de xizmên xwe dîtibûn. Rêber Apo jî di vê çarçoveyê de bi birayê xwe Mehmet Ocalan û wasiyê xwe Mazlûm Dînç dîtibû. KCDKE konferansa xwe ya salane pêk anî. KCDK'ê konferansa xwe ya salane bi mijara ji bo civaka demokratîk guherîn û veguherîn hat lidarxistin. Hevserokê Kongreya Gel Remzî Kartal di destpêka axaftina xwe de silavên Rêber Apo gihande kongreyê û got, Di vê pêvajoyê de divê nîqaş û biryarên me bi hişmendiya vê berpirsyariya dîrokî bêne kirin. Di konferansê de gelek delegeyan axaftin kirin û li ser kêmasiyên rêxistinbûyînê rexne û rexnedayînê xwe dan. Hat gotin ku banga Rêber Apo ji bo van çareseriyê ronî dike û divê her kes xwe li gorî vê serdema nû amade bike. Bi taybetî jî ji bo Kurdên li Ewropayê xalên girîng hatine destnîşankirin ku Ji nû ve rêxistin bikin û saziyan ji nû ve ava bikin. Meclîsa Leşkerî ya Swêdiyê, Herêmên stratejîk di bin kontrolê de ne. Meclîsa Leşkerî ya Swêdiyê têkildarî rewşa herêmê daxuyaniyek nivîskî da. Meclîsê di daxuyaniya xwe de şervanên meclîsê Meclîsê kî di şerê rojên dawî de jiyana xwe ji dest dane bi bîr tîne û wiha dibêje, Xwîna şehîdan a paqiş wê bibe meşaleya riya serkeftinê. Em hemû fedekarên vê xaka paqiş in. Bi jiyana hevbeş bawer dikin û bi hemû hêzên xwe nirxên xwe diparêzin. Ev komkujî dema komên terorîst ên hikûmeta veguhest ketin bajêr û gundewarên wê hate kirin. Em vê yekê. Eşkere dibêjin em rê nadin ku ev sûc bên dubarekirin. Em hebûna van hêzên terorîst li ser vê axê red dikin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.